Zirarê li firnê bûyî teqrîben 20% bû. Em hatin dehî mehê didiyan 2015 da me kêmasî hinkî çêkirin, me xetek firne, çaviyak firne me şixuland. Hesebî xwestekî nîn ku milet dixwaze me ji wan re derxist. Piştre me dî hîn zêde dixwazine nîn ji ber milet ji Tirkiyê de vedigerê welatê xwe ye. Me xeta didiya jî, çaviya didiya jî şixuland. Piştre me çaviya sisiya jî şixuland. Îhtiyacê me ji her tiştî ye. Em ji her munezemeyê dewlî, însanî em dixwazin îhtiyacê me pêk bînê. Hûn ê ci ji me re biemîninê. Ji ber dor me gişkî girtiye.